Ve caa min aqsal medîneti rajulun yes'a. Lu serê şare, rexê diyê şare piyawe kat, mêre kat, bi xardan, bi xardan deço. Qale ya qewmi ittebi'ul murselîn. Ey gelê min, ey milletê min li dû pêxemberan herin aleyhimussalatu vesselam. Guhê xwe bidine pêxemberan. Bizane ew piyaw çak e, Xwedê lê razî bît. Bi xardan ço nek bihêrî, ca pêwîst e mirovê misilman jî bi rastî bi xardan biçît xelkî gaz biket bo rêka Xwedê. Baştirîn rêk û rêbaz, baştirîn îbadet e ku mirov xelkî gaz biket bo rêka Xwedê. Çi lê kirdin lû mirov piyawê çak, lû kesê salih çi lê kirdin? Amojgariya xelkî diket ku Xwedê bi tenê biperistin, bi vê şerîk û hawbeş. Şirîka bo dirust neken, îbadetê bo xeyrî Xwedê neken li dar û berd û perok û piyaw çak û ewane hestan batî padaştê wî biden û şehîd kirin ku Xwedê Tebarek û Teala li Qur'ana pîroz bo me wesfê wî diket. Bes ew çibanxaz bû. Piştî şehîdbûna wî jî, piştî Xwedê dibêjî tê here biheştê dîsa xema wî miletê wî bûye. Her xema wî ewe bûye ku miletê wî îmanê bînin. Qîle edxulîl cenne. Qale ya leyte qewmî ye'lemûne bîmâ ğefere lî Rabbî ve ce'elenî minel mukremîn. Gotê here biheştê piştî hingî ku Hebîb Necar şehîd diken. Piştî hingî ku bi xardan soda xelkî gaz biket bo rêka Xwedê. Got, Xozî qewmê min zanîba bi wê ku Xwedê Tebarek û Teala li min borî, li min xoş bû û gelek rêz li min girt.